رئيس الائتلاف الوطني Civînên hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê koberî çend rojan li Îstanbulê dest pê kiribû û wek hatibû dayîn ku dê heta 3 rojan berdewam bibe û têde serokekî nû ji bo hevpeymaniyê bê hilbijartin û hat zanîn ku heta niha civîn berdewamin. Herwiha li gor medyayê jî dê hevpeymaniya opozisyonê çend guhertinan di sîstema serekî ya xwe de pêk bîne, ji wan jî dirêjkirina dema serokê hevpeymaniyê ji 6 mehan bo salekê. Berî niha endamê hevpeymaniya niştimanî ya opozisyona Sûriyê Mustafa Oso ji arkêra ragihandibû ku heta niha behsa sê navan ji bo posta serokatiya hevpeymaniyê tê kirin û ew jî evin Hadî Elbehra û Muweffeq Nêrbiye û Salim Elmuslit. Berî niha jî medyayên erebî belav kirine ku dê serokê hevpeymaniya opozisyonê Ehmed Asî Elcerba di posta xwe de nemîne û behsa çend navan jî tê kirin ku dê şûna wî bigirin û yek ji wan navan ku di nava medyayê de deng vedaye Riyad Hicabe lê dibe ku hinek aliyên di nava hevpeymaniyê de li dijî wî rabin. Şeva Bûrî hilbijartinên serokatiya hevpeymaniyê bi rê veçûn û tê de Hadî Elbehra wek kandîdê bi navê Grupa Demokratan ya ser bi serokê berê yê hevpeymaniyê Ehmed Asî Elcerba bû wekû serokê nûh yê hevpeymaniya opozisyonê hat hilbijartin. û serkirdeyê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Ebdilhekîm Beşar jî ku yek ji nûnerê Encûmena Kurdî di hevpeymaniyê de ye ji bo posta cîgirê serokê hevpeymaniyê hat hilbijartin. Beşar encamên hilbijartinên hevpeymaniya opozisyonê li ser rûpela xwe ya tora civakî